Êş û hêviyên sê salên koçberiyê di tabloyên xwe de hildigire. Tabloyên ku ji êşa koçberiyê hatine çêkirin. Koçberî êşeke mezin e, lê ji bo kesekî hunermend koçberî birîneke giran nayê jibîrkirin. Piştî sê salan hîn jî hûrguliyên burdumana li ser bajêr di bîra şêwekarê Serêkaniyê Mihdî Hisên de ne ku dibêje, ji ber burdumanê sîmayên Serêkaniyê hatibûn guhertin. Saet 11 min pîreka xwe û keçika xwe şand Qamişlo û ez li cem cem xwe bavê xwe mam. Saet 4:30 teyarê li me xist, li Serêkaniyê xist heya 5:30 saetek li me xistin. Piştî 5:30 hidûek çêbû. Hidûek nisbî çêbû, kes di beled de nema, bû wek mintîqak muhacir ji xelkê xwe xanî tenê man. Em teqrîben di sê şare em 17 xort mabûn. Roja çarşemê man, şev jî dîsa li me xistin hinek teyare avêtin. Roja pêşemê jî em man, îniyê me biryar stend û em derkevin ji ber ku rewş her diçû xerabtir dibû. Rojane malbata Mehdî rojên xwe li Serêkaniyê bi bîr tînin, bi hêviya ku di nêzîktirîn dem de vegerin cih û warê xwe. Hevjîna Mehdî bi heysiran behsa xanî û bajar û roja koç beriya bi zor dike û dibêje, Xaniyê me hatiye wêrankirin û niha malbateke Idlibê tê de bi cih bûne. Roja me hê niha daha em li malê bûn. Me yanî me bihîst in wê şer çê bibê. Zilamê min got ez û keçika xwe got derkevin. Min û keçik çûçikê wê dîn bibê. Em derxistin bi zorê. Wallah bi zorê em birin geracê em kirin seyarê. Û girî ez ez meşiya me. Min nedixwest ser min digot yanî sehra me bi sehrata. Yani tê li wir bimrê em ê herin xwe xilas kirin şer. Zorê em çûn Qamişlo wê şevê hay telefon û ez pêr diştexlim. Malek Idlibî Idlibiyê dibêjin malek Idlibî Idlibiyê. Ereb in ew tê de ne. Lê Serêkaniyê dilê me de ye û miftê me me re ne û em ê vegerin. Mîna bi hezaran ji xelkên Serêkaniyê piştî dagirkirina bajêr malbata Mehdî ku li Herêma Kurdistanê dimîne hewldanên berdewamiya jiyanê dikin û vegera ji bo mal û bajêr xewna wan ya sereke ye. Lava Esad, Kurdistan 24, Hewlêr.